Bîneran serinca radikêşim îro roja cîhaniya bêguman qurbaniyên komkujiye hîç gelekê li vê cîhanê bi qeder gelê Kurdistanê pêkhatên wê rastî komkujiyan nebûye. Bi dehan sal ev gelek çendîn caran hatike qirkirin, cînosayîdkirin, kîmyabarankirin, helandin, qelandin, gundê wan, warê wan bi temamî hatike wêrankirin, herifandin. Heta niha jî li gel ve bêguman prosesa Enfalê û cînosayîdê mîna 2014 hêjta berdewam dike. Heta niha jî hikûmeta Iraqê ku yasa derçûye bêguman pabendiya wê heye, bi tu awayekî xelkê Kurdistanê qerebû nake bi awarên Şingalê jî ve ji bilî li salên hefteyan û heşteyan û notan û heta niha bêguman ev prosese berdewam dike. Mêvanekî min yê hêja ye Doktor Navser Nûrî, Birîkarê Wezareta Karûbarên Şehîd û Enfalkiryan. Berê xwe bikenî ji ber ku hind şehîd û qurbanî me hene li hikûmeta Herêma Kurdistanê wezaretekê taybet kiriye bi şehîd û enfalkiryan. Doktor hûn bi xêr bên. Zor spas. Helbete tu zanî roja cîhanî ya qurbaniyê. Kes çi gelê cîhanê de bi qeder gelê me nebûye qurbanî. Heta niha jî pabendiyên hikûmeta Iraqê li hember qerebûkirina vî xelkê nîne. Demekê bûye dî diket, bû Kuwêtê diket, Îranê diket, naverast û jêriya Iraqê diket, bû gerû. Belê. Kak Hekar destewajeka qanûnî ya hey dibêjinê mebde edale el-întiqalî ye. An pirnisîba dadperweriya veguhastî. Ev mebde edale întiqalî teban rehendê xwe yê siyasî, yê aborî, yê civakî û heta yê canibê terbiye û telîmê wan jî hene. Ev mebdeyê edale întiqalî bo wan welata têt wekî welatê Iraqê ku bûye Îrsê an paşmawê wa binpêkirina mafê mirovî, encamdana tawanê cengê, encamdana tawanê dijî mirovayetiyê dijî gelê xwe kirîn. Aye ew hikûmatê Iraqê li piştî 2003 êk dîf êkê hatî çawa serederiyê dê li gel van qurbaniya ketin, îstîcaba wê dê çi bîtin bo dawakarî û daxwaziyê wan. Helbete çar xalêt esasiyê tên, yêt serekiyê, bineretiyê tên, yêt bingehînê tên vêt em dakokiyê lê bikin. Ya êkê vêt hikûmeta Iraqê dan pêdanê biket ku eva dijî miletê Kurd hatiye kirin, dijî Kurdistanê hatiye kirin, eve tawanê cengê ne, tawanê dijî mirovayetiyê ne, qirkirina miletan e. Ku eve jî hikûmeta Iraqê Encûmenê Nînerêt Iraqê 14 çar 2008 ê danpêdan kiriye ku ev al dijî miletê Kurd hatiye kirin tawanê cengê ne, tawanê dijî mirovetê ye, qirkirina gelan e. Dîsa Dadgeha Bala Tawana li Iraqê 2003 heman danpêdan kiriye. Dîvda pêtiviye qonaxa dîvda bêtin cebir û tewîz. Cebra zararê û tewîz. Ew ê zarar vê keftî, ew qurbaniyê zarar vê keftî vê dibêne qerebûkirin, bihêne tewîzkirin. Daxwaza lêborînê lê bête kirin. Daxwaza lêborînê lê bête kirin ev e tewîza menewî ye û tewîza wa ya madî jî bête kirin. Di vê qonaxê de hikûmeta Iraqê yê di êgiltî fêkê heta vê gavê ne daxwaza lêborînê kiriye wek tewîzeka madî, ne qerebû ya menewî, ne qerebû ya wa madî jî hatiye kirin. Qonaxa dî ya sêyê ya li dîv de piştî dan pêdanê diket û piştî ku tewîza wa madî û menewî tê kirin, vêtin wê girintiyê biketin ku eva hatiye kirin, ew cînosayda hatiye kirin dijî miletê Kurd careka dî dubare nebîte ve. Cihê daxê ye eve jî nehatiye kirin. Ew jî yê dubare bûye. Ew jî nehatiye nehatiye kirin û bi rengekî ji renga dubare. Û li ser demê vê hikûmetê li 2014 dîsan cînosayê di qirkirina gelê Kurd dubare bûye ve. Dubare bûye ve. Ev ca li wêrê dadgeha bala ser vê xalê nuqteka giringa heye em bêjîn. Dadgeha Iraq bû endam dadgeha bala tawanê Iraqê de 2005 bû dadgeha bala tawanê cîhanê de. Lê herzî xwe vekêşa bê egera bide te diyarkirin. Li vêrê Tête diyarkirin niyazê hikûmetê Iraqê ku nevêt bîte endam dadgeha bala tawanê cîhanê de ka ku çi pêgirî iltîzam bû çênebin tewîz û. Çimku hind şermizariyê hey, hind miletê xwe yê qirkiriyê cînosayê kirî tu nabînî sedem ev e bît? Belê, sedem ew e ka pêgirî bû çênebin çimku ev tewîzate îhtîmal e 50 sala û 100 sala jî vekêjin wekî yê di Kuwêtê û gelek dewletê dî ku ew pêgirî bû çêbin bêne tewîzkirin. Ber hindê yanî ev her çar xal e eger cêbecê nebin Ew ê mebde'ê edala întîqalî cêbecê nabît, yanî maf bi xudanê mafî nezivriye ve. Ew êş bêjin sala 61ê an ku Be'sî hatîne ser hukmî 68ê heta 2003 û piştî 2003 jî heta vê gavê zulm û sitem vî miletî tête kirin, qerebûya wî ne ya madî ne ya menewî nahête kirin û hikûmetê Iraqê êk dî êk xwe lê vedizîtin û nabîte endam çi muesesat û dam û dezgehên nêvdewletî de ku pêgirî bû çêbîtin, Qerebûya madî û menewî ya miletê Kurd Belê diktor, helbete ewa cihê serincê ye. Li salên dawiya hefteyan û heşteyan û notan û heta niha prosesa enfalkirinê ji feyliyan. Barzaniyan, prosesa seranserê her ji pîra min. Sê cara gundê me malên me hatiye sotin. 87 carekê û çûyne pişta çiya Yanî du sê cara ye sotî ji tu dibê xelkê dî çi bi serî hat bît. Kewata gelo ew hikûmeta Iraqê ku pabend e vî xelkê tawîz ket. Bo tawîz naket. Ew ê bi xwe jî yasa hene, dadgehên wê biryar dane. Sedem çi ye? Careke din bi awayekî siyasî teamulê digel vê pirsê diket. Belê. Wekî me li destpêkê daye diyarkirin piştî danpêdan pê hatiye kirin ji layê dam û dezgehê resmiyê fermiyê hikûmeta Iraqê ku ev e cînosayd de qonaxa duyê Viya qerebû hatba kirin lê qerebû nahête kirin û xwe lê vedidizin. Û hemî wefdêt hikûmeta Herêma Kurdistanê yêt siyasî wextê çin gel hikûmeta Iraqê danişin êk ji dawakariyêt we ev e ku qerebûya vî xelkî bête kirin lê nahête kirin. Yanî bo nimûne nuha ev e em. Çi ye heceta hikûmeta Iraqê çi ye bo naket? Heceta hikûmeta Iraqê ya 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 esasî hîç heceteka qanûnî neşêt bibînitin çunku qanûniyên ser we mal e ku ev e qerebûyê bikeneve ya ya xelkê Herêma Kurdistanê bes nakin. Nûke maf û şayîstêt me yê darayiyên dî yê li li budcê de û destûrê û qanûnê de hatine çespandin ya xwe lê vedizîn cêbecê nakete ve. Her dijayetiyeke hindek ecindayetiyêt nav de heyne ve ku eva henê çênebîtin neke. Eger ev her çar sê çar xale cêbecê bibane ka gelek hawkar bîtin ku bawerî di navbera takekesî û hikûmeta Iraqê de zivrî Belê doktor elbete pirseke din jî heye. Heta li 2014 serdemê sîstemê niha yê Iraqê careke din Kurd Li Şingalê hatine cînosayid kirin. Heta du mêvanekê me hebû ji aliyên peywendîdar li vir. Dibêje çekek daye xelkê, ere esas çar milyon dînarên tawîzê, xelk diçîte banqa dibêjin soyîle niye. Mecbûr in vî çekî 50 hezar li bazarê de firoşin. Ji bilî bi sedhezaran xelkê Şingalê di nava kempan de ye rewşa wan gelekî perîşan e. Gelo bû bi vî xelkî çi nake? Helbet ev cînosayda bi serê miletê me yê Kurd hatî, Êzidî hatî, li deştaneyê nava hatî, Mesîhî ya Êzidî ya hatî, bi hemî pîvera ku cînosayd bo hatiye kirin û heta niha heku te daye diyarkirin her hîç tiştek bo nehatiye kirin. Niha hemî şehîdêt me yê cînosaydê biryara Perlemanê Kurdistanê hatîne ne hêne hijmartin mefqûd berzebûy, belku wek şehîdê cînosaydê hatîne hijmartin û îmtiyazatê to pê têne dan. Bes li wêrê de ew hemî mefqûdêt nûke li hikûmeta Iraqê û ew rizgarbûyê destê DAIŞ jî hikûmeta Iraqê çi e pêgirî beramber warî ne. Belkî ji layê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve minheka heyvane bo hatiye dabînkirin bo a rizgarbûyê destê DAIŞ. Dîsa asankarî bo hatîne kirin bo xwendinê. Dîsa asan li Heyet Tehqîq û Komkirina Edilla li Dihukê ger rêkxirawa GIZ de Almanî dewra bo vedikete ve ku derbas bibin wê Wa sedematê nefsî û troma û saykolojî ewan ewa bo çê bûye ve. Dîsan ew meqabirê cemaî ev ê li wêrê ku hijmareka zor ya meqabirê cemaî ne li Şingarê heta vê gavê gelekî ji her nehatîne vegirin. Ew gorê bi kom ev ê li Şingarê em bînîn hijmareka zor a gorê bi kom in 162 gorê bi kom li Şingarê hene ku li 2014 ji layê teroristê DAIŞ ve ev gorê bi kom hatîne çêkirin. Ew meqberê cemaî. Evê heta nuha ew meqabirê cemaî 96 wana hatîne vekirin. Evê nehatîne vekirin 28 nehatîne vekirin. Meqabirê ferdiyê takekesiyê ten 66 in. Evê hatîne vekirin 55 ê hatîne vekirin yê nehatîne vekirin 11. Helbet hikûmeta Iraqê va meqabira wextê vedikete ve Prosesekê de diborin. Piştî hingê ew rufatê twa tîne der wekî raporta hingo amaje pê day. Ev rufatê twa çine Bexda li wêrê li Tib Edlî. Mawekê zor texîr bin heta DNA ya we welgirin ka bizanin ev e kî ye. Piştî tesbît şinîka muamilê twa çêdikin ku wek şehîd bêne nasandin. Helbet ev e deh sal 11 sal çûn. 11 12 salê dî 20 salê dî jî ev prose çareser nabîtin û kes û karê twa ji mafê xwe dibêbar in û hiqûqê twa û îmtiyazatê twa bo nahêne dabînkirin. Lewma em hez dikin çareseriyek lê bêtin wekî serederiya hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel kirî, Perlemanê Kurdistanê li gel gel cînosaydê tmêt enfala kirî ev prose jî bête êklakirin. Ew îtîfaqa hatiye morkirin navbera hikûmeta Herêmê û hikûmeta Iraqê çite warê cêbecêkirinê de ev xale bêne cêbecêkirin ka maf bi xudanê mafê bi zivrî te ve. Niha boçî xelkê me li va kempa nazivrî te Şingarê. Çimku bawerî nîne vê hikmetê. Çimku vê hikmetê ew her çar xalên mebdeyê edala întîqalî çêbecê nekirîne ku ew bawerî di navbera hikmetê wan de Belê belê doktor elbete te xalên cewherî û gelek balkêş gotin û te datayên gelekên baş gotin halwêstê hikûmeta Iraqê bi hêviya serenca te balîn peywendîdar gehiştibît birêz doktor Navser Nûrî birîkarê Wezareta Karûberên Şehîd û Enfalkiriyan. Gelek spas doktor. Zor spas bijî.